Serokê Amerîka Donald Trump ji Kongrês re doh çarşemê got divê rewşa awarte derbarê rejima Sûriyê û sizayên ku Washington beriyan hevsersapandine berdewam bikin. Trump di nameyekê de got ku hevatiya rejima Esed û kiryarên wê dijî miletê Sûriyê re ne bi tenê metirsiyê ser welatiyên Sûriyê dروست dike, lê ew rejim ne aramiyê li ser tevahiya navçeyê çê dike. Trump serbar kir berdewamiya kiryarên rejima Sûriyê di navdaçekên kîmawî û piştevaniya rêxistinên terorîst û rêgiriyal pêş karê hikûmeta Lubnanê û alîkarî û beşdariya wê di zêdebûna tundûtujiyê de gefeke nenormal û awarte ji ewlehiya Amerîkaya netewî û siyaseta wê ya derve û aboriya wê re dروست dike. Weke bersivekê ji kiryarên rejima Sûriyê re, Trump rewşa awarteya niştimanî ya ku 11 Eylûna 2004 de bi rejima Esed re hatibû ragihandin saleke din dirêj dike. Li gorî ku Ajansa Rûsyelya belav kiriye, Serokê Amerîka Donald Trump ragihand. Amerîka serbarî biryarên bûrî rejima Beşar el-Esed bi bikaranîna tundûtujiya hovane û binpêkirinên mafê mirovan şermezar dike û daxwaza rawestandina tundûtujiyê derheqê miletê Sûriyê û papendiyê bi sîstema rawestandina şer ha herwiha garantiya gihiştina alîkariyên mirovî dike, da ku nexşereyeke bi behwerî di paşa rojê de dروست bibe. Amerîka rewşa awarte pêwendiyên xwe bi rejima Sûriyê re 11 Eylûna 2004 de di dema seroketiya George Bushê Kurd de ragihandbû. Ji ber kiryar û siyasetên rejima Sûriyê, Amerîka careke din dirêj dike. Elî Umar